Di vê hefteyê de sê mezintirîn projeyên kertê taybet li bajarê Duhokê hatine vekirin. Projeyê Bablo ku yekem telefrîk e li bajarê Duhokê dest bi kar bû. Welatî jî dilxweş in bi van projan. Spasiya wî dikin ew ê ev mezbehe vekirîn û Bi rastî geleka xweş e û gel cayê mirovî jî bedil bît û divêtin mirov her cihê to sahibin de mirov bihêtê bo sêrahe û cayê xwe bedil ketin. Sereray berdewambûna şerê DAIŞ û qeyrana aborî li wan sê projeyan ku ji mê nêzîkî 200 milyon dolara lê hatîne mezaxtin. Xudanê êk ji wan proja dibêjît, Dê xwîn û malê xwe gorî vê axê keyn. Vê gavê ev şerê li ser milê me hatî sepandinê, em nebêjîn heceta bigirîn, em bêjin hemî wexta şer û nexweşiyê di nav axa me de heyîn û em axa xwe ava nakîn, em ê çîn welatê biyanî ava kîn. Li vêrê em dê axa xwe ava kîn da xelkekê dîtirê çinkiyê xwe gorî welatê xwe dike tu bi xwîna xwe û mergê xwe û canê xwe parê me ne ji canê wan û xwîna wan û mergê wan a xweştivîtirê ye. Me Pê çêdibit vê gavê mergê xwe jî em gorî vê axê bikîn, ne bes parê xwe gorî vê axê bikîn. Rast e Duhok cîranê bajarekê jêr destê DAIŞ e, lê li ser astê şandên biyanî jî behsê hatina jimareka diya kompanyayên biyanî bo bajarê Duhokê tête kirin. Cigirê Serokwezîrên Belcîka hazir bûbû. Diyar e gelek tekez li hindê dikir ku dê handen xelkê Belcîka weberhêner û sermayedar e ku Kurdistan cihekê êmnahiya lê heye û evro jî konsulê Elmanî li def me bû her dîsa tekez li hindê dikir. Heqet me divêtin em peyamekî firêkên bo civakê nîvdewletî ku Herêma Kurdistanê sereray ew şerê qurs û nexweş gel DAIŞ jî hêşta cihê hindê lê maye ku weberhênan lê bête kirin. Tenê li vê mehê û li wan her sê projeyên parêzgeha Duhokê nêzîkî 2500 kesên bêkar bi mûçe keftîne û bûyîne xwedan kar. Salekê berî nûke DAIŞ hêrişî Başûrê Kurdistanê kir û ewana viya xelkê Duhokê jî wekî yê Şingar di nava van çiya de dûrpêç bikin. Lê nûke berûva jî her wekî xelk bêjît îradeya vî gelî û hêza pêşmergehî wekir ku xelk bi azadî û bi tirefirîkê geşta di nava van çiya de bikin. Nasir Elî Rûdaw, Projeyê Bablo yê geştyarî.